کێ سپارتە عەرد و ماڵ پشت نابینن مرن veketiye li tenişt kê bixware bir zêr û zîv û yek tişt hin agahî didin hin agahî didin hin agahî didin ji korîm û behişt kê dît û hat ew cîhana dî hin behwerin ev çerxe li ser zevî bive birî ev li benda tev zindî narevin koçer bajarî û gundî hêja bin li cem heval û malbat eger hûn çend roja li jînê bikin xebat lew rawestin bi giramî û tebat çend rojan heye cêja nebat ger nadivê li vê meselê pirpeyv derbas bûn bi hezaran roj û heyv em zanin ev kêlîk hene bi pîv heyhat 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 hûn jiyana xwe nehêlin bi nîv